Bibûneya Roja Cîhanî li dijî zordariya li ser jinê pêktê, desteya jinê ya girêdayî kantona Cizîrê konferansek li hola Meclisa Zagonsaz ya kantonê li bajarê Amûdê li dar xist. Ev konferans di bin duruşmeya jinên azad misogereya netawa demokratîk in û tê de 143 nûnerên jinê ji hemû sazî partî û pêkhatiyên di navbera rêveberiyê cihê xwe digirin û şandeyên ji jinê Kurdê Tirkî û jinên Kurdê Îranê bejdar bûn. ام جو که جنی گویرو مهوانی مج باکور جروج هلات جروج آوا جنی می ازیدی هر مهوانك سروشا جنی و يعني يدرج وجهاتي بآخذ روشوا عن سروا هيتنا أسباب عن فيتنا تدابيري ويتنا قم وجهي عن في وشدة دام بسكنن جن پیشنگی دکن ده هر قاده جیانه ده evji ancak em bejin bi tekoşinek û iradeyekê xort dikare derkeve pêş em veya di jinên rojava de dibînin dibêjin ku parçeyê herî piçûkê Kurdistanê ye lêbelê ji bo me berxwedana herî mezin li Rojavayê Kurdistanê hatiye dayîn. Di vê konferansê de keçên yekîneyên parastina jinê yê pêjê weke nameyekê ji hemû jinên cîhanê re ye. Goçawa jin dikare xweşzordariyê biparêze, herûha berxwedana wê jî li Kubanê xuya ye, li gorî fermanderayê pêjê di gotina xwe konferansê de daxuyakirin. وەکی رێڤەبەریە گۆانە هاتیە پێکانی هەندێ ڕۆژاوای کوردستانی ژنێ ڕۆلێکی گەلێکی مەزن لیستیە ji ber got hejmarê wê û hejmarê hevalên mêr wekevin û tiştê got tê xuyakirin îro jin pêşengitiyê dike di her mecalî de hindîrê Rojavayê Kurdistan. Ku sîstema desthilatdariya ku bi zihniyeta zilam xwe tevger dike, ticarî mafekî wisa nadêjin ku jin azad bişî. Ji bo navêne hêza eskerî, hêza parastina mafên azadî jin e. Bence beriya her tevgerekî ku jin xwetê de bicî bike, ihtiyacê wîna tevgerekî parastina cewherî jî heye. Di dawiya konferansê de komîta amedekar derbarî encamên konferansê û biryarên hatin standin wê di daxuyaniyekê de bidin, herûha jinê ji bin zordariyê derxînin ta got bibe jineke azad. Ciwan Kurdî Orient News, Amûdê.